Projeya avakirina devera aram ya ku ev e demek e Tirkiyeyê li ser guftûgoyan dike piştî hefteyekê dibe rastî û ew proje bi piştevaniyek û projeyeke Ferensî tê cîbicîkirin. Rojnameya Şerq El Ewsat li ser zarê hin çavkaniyên Tirkiyê ragihandin ku ew devera aram ya ku Tirkiyeyê dixwest li Bakurê Sûriyeyê ango li Kurdistana Sûriyeyê pêk bîne piştî hefteyekê dikeve warê praktîkê de. Wan çavkaniyan ji rojnameya Şerq El Ewsat re ragihandiye ku Tirkiye ew biryar stendibû berî lidarxistina lotkeya welatên 20 ya ku li Tirkiyeyê berî hefteyekê lidarxistibû. Li gorî wê projeyê wê devera aram ji bajarê Cerablus ta Ezazê li xwe bigire. Ji bo bibe bingeheke aram ji derbederên Sûriyeyê yên ku şer li deverên wan hene. Heman çavkaniyan ji rojnameya navborî re tekez kirin ku Tirkiye tu operasyonên bejayî li wê deverê nake. Lê belê wê operasyonên esmanî û bi tankan ji aliyê hêzên opozisyona Sûriyê ve ji bo kontrolkirina deverên pêwîst werin bikaranîn. Li gorî heman çavkaniyên Tirkiye gotê pêşbînîkirin ku Ferensa jî beşdarî wê operasyonê bibe. Niha hin guftûgo tên kirin ji bo bikaranîna bingeha Tirkiyeyê ya esmanî ji bo wê projeyê ku niha Amerîka balafiran dişîne bingeha Incirlik ya serbazî li Tirkiyê. Li gor hin nûçeyan ku wê Tirkiye parastina wê deverê bike û nahêle tu rêxistinin ber û wê deverê were û bi taybet Partiya PYD ya ku tê naskirin bi baskê PKK li Rojavayê Kurdistanê. Her li gor wan nûçeyan ku wê ew dever di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê de be. Ji aliyê xwe ve û li gor Ajansa Anadolu ya Tirkî û Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ku hêzên opozisyona Sûriyeyê bi piştevaniya balafirên hevpeymaniya navdewletî êrîşî her du gundên Delha û Hercla li gundewarê bajarê Helebê kirine. Li gor Ajansa Anadolu ku ew êrîş gava yekem e ji bo avakirina devera aram li Bakurê Sûriyeyê.